Girê sêyemîn yê ENKS'ê piştîwanî û hînanî Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê, Encûmenê Xocehî ê Encûmenê Niştîmanî Kurd li bajarokê Girkêlegê û bi hêlkefta Cejna Remezanê serdana malbatên şehîda kir. Me dikim ya encûmanê fixra ji me re ku îro encûman qista pêşmergeyê me dike, piyanîna wa tênê eyda bimbarik dike, fixra ji me re û rêya serbilindbûnê û rêya şerefê ye. Em ne poşman gava ku em şehîda didin û em fixra ji me re gava ku camêrê weke hazira qista me dikin û me pê zekirin ên va me şehîd dane û şehîdê ku em didin jî bi rêya welatê xwe de, bi rêya şerefê de, bi rêya namûsê de ye, ber rêya xaka welatê xwe de ye. Em car dine poş bixin, em şehîdê xwe serbilind in û em miseed in şehîda bidin û bidin û bidin jî ji ber rêya şerefê ye, rêya ka rastiyê de ye û ez car bi xêr hatina we dike vedikim ser serê min, ser çavê min û eyda we teve mibarek bê û gelek eyda bibin û di xêr û xweşiyê de bin înşallah. Hatina kiçik kesê ku li vir hazir bûyî û bi xêr û silamet hatin ser çavê me hatin. Ev malbata şehîd e ne malbata şehîd tenê, malbata miletê Kurd hemûyî ye û xaseten malbata Berzanî û partiya wî ye. Ez bi xêr hatina we dikim û ez eyda cimanê şehîdê Kurd û Kurdistanê pîroz dikim û xaseten ya Serok Mesûd Berzanî bi xêr û silamet hatin û ser çavê me hatin. Serdana mezarê şehîdan erkek netewî ye û dikeve ser milê her kurdekî welatparêz. Bi van gotina, Berêz Fixredîn Hacî endamê Sekreteriya Giştî yê Encûmenê Niştîmanî Kurd wiha axivî. Ev pêşmergê he, ev şehîdê he wek arkekî ser milê xwe dîtin berevaniyê û berxwedaniyê di ber xaka Kurdistanê de bikin û xwîna xwe birjênin ji bo rizgarkirina Xaka Kurdistanê û parastina miletê Kurd, me jî wek Encûmena Xwecihîya Niştîmanî Kurdî me dît ji arkê me ye ku sibeha eydê em ziyaretî gor nêva şehîda bikin, em herin malbatê şehîda em cejna wa pîroz bikin. Ev şehîdê ku karîbûn ne tenê berevaniyê di ber xaka Kurdistanê û miletê Kurdistanê de bikin, karîbûn berevaniyê di ber tevayiya miletê cîhanê de bikin. Ji ber ku tîrorîst û DAIŞ îro ne tenê xeter in ser miletê Kurd tenê îro xetera we û metirsiya we ser tevayiya hêzê cîhanê heye, ser tevayiya miletê cîhanê heye. Ji ber wilo wek Kongrê Sêyemîn yê Encûman tekîd kir ku ev pêşmergê Rojavayê Kurdistanê pêşmergê Encûmana Niştîmanî Kurdî ne. Hêviya me ew e ku demek nêzîk de wek hemû hewldanê ku çêdibin di vê demê de ev pêşmergê Rojavayê Kurdistanê vegerin Rojavayê Kurdistanê û mil bi mil bi hêzê Kurdî yê ser erdê şer dikin, piştevaniya tevayiya miletê Kurd, parastin û berevaniya xaka Kurdistanê bikin ji bo em jî Rojavayê Kurdistanê bigihin mafê xwe. Serdana malbat û mezarê şehîda erkek netewî ye. Bi vê dirûşmê Encûmenê Niştîmanî Kurd li Girkêlegê pêşwaziya Cejna Remezanê dikir. Ew serdan dibû cihê dilrehetiyê û milmilaneyê malbatê şehîdan bi rêbaza cangorî û parastina Kurdistanê re. Berzan Hisên ji gundewarê Girkêlegê, Ark.